Firokên leşkerê Rûsiyê ewên piştevaniya rijêma serokê Sûriye dikin, hêzên serhildayên Sûrî ewên şerê hêzên hikûmetê û çekdarên Dewleta Îslamî dikin li devera Tinif ya ser tixîbê Iraqê û Urdinê kirine armanc. Armanckirina serhildayên Sûrî li demekê dêt girjiya têkeliyên Amerîka û Rûsya li Sûriye zêdetir dibin û her wisa piştî huşdariya Wezîrê Derve yê Amerîka dêtin ew ê gotî divê Rûsya û hikûmeta Sûriye rêzê li rêkeftina agirbestê bigirin. Her çend e Rûsya agirbestek bo demê 48 demijmêran li Helebê ragihand lê Amerîka daxwaza bicihkirina agirbestekê bi awayekî baştir li seranserî Sûriye dike. Me rûn û aşkira kir, eger me pênasîneka baştir bo agirbestê nebît, em ê çawa wê bi cih bikin û li ser çi aliyetê dihête sepandin. Em bêdeng nabîn li demê leşkerê Esed berdewamiyê dete hêrişan bi ser Helebê de û Rûsya bi berdewamî piştevaniya wê dike. Ragihandina Rûsya bo agirbesteka 48 demijmêrî bi dilxweşî ji aliyê Netewên Êkgirtî ve hate wergirtin. Şîretvanekî nûnerê taybet yê Netewên Êkgirtî bo Sûriye agirbesta demkurt bi derfet dît bo gehandina alîkariyên mirovanî. Em nikarîn berdewam bîn. Rojekê rê hebît û rojekê bête girtin. Divê gehandina alîkariya berdewam bît û dorpêçkirin bi dawî bêt. Şerê navxweyê Sûriye ewa pitir ji 280,000 kesan kiriye qurbanî û milyoneha kes koçber kirîn du aliya bi xwe ve digirit. Aliyekê şerê dijî rijêma Sûriye ye û şerê dijî terorîzmê ku gefan bi ser Iraqê û Sûriye û tevaya cîhanê diket. Serokê Dezgehê Agehiyên Amerîka CIA li berdem Komîta Agehiyan ya Kongresî datayên nî li ser lawaziya DAIŞê diyar kirin. Di vê demê de em mezinde dikin ku hejmara çekdarên DAIŞ li Iraq û Sûriyê ji 18 bo 22 hezaran kêm bûye. Ev jî bi awayekî berçav ji jimara sala borî kêmtir e ku dora 30,000 çekdar bûn. Digel lawazbûna DAIŞê li nêzîkî 50 karbidestên Amerîka rixneka tund li siyaseta rêveberiya Serok Obama derbarey Sûriye girtin û daxwaza pêkînana hêrişan dijî hikûmeta Sûriye kirin. Belgehnama rojnama New York Times belav kirî daxwaza tevlîbûna rastewxwe ya Amerîka dijî leşkerê hikûmeta Sûriye diketin bo bi dawî înana şerê navxweyê Sûriye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.